Bi minasebeta yekê Mijdarê Roja Kobanê ya Cîhanê li Amedê jî xelk dixwaze peyamekê bide, peyameke piştevanî û piştgiriya Kobanê ku 11 sal berê ji bin destê DAIŞ'ê hate rizgarkirin, hate azadkirin. Dema saet digot sisêya kêm 10 deqe, 10 xulek Kobanê hatibû azadkirin, ew mizgînî hatibû dayîn ji Kobanê. Ji ber vê yekê jî xelkê Amedê dixwaze di vê rojê de bangewaziya xwe ya piştevaniyê ji bo Kobaniyê bike. Wê qasek şûnde çalakiyekê li vê derê bê lidarxistin, daxuyaniyekê bê dayîn, di daxuyaniya xwe de piştevaniya Kobanê bê xwestin. Ez ê nabçim ba xelkê ka binêrim çi dibêjin, hestên wan, ramanên wan derbarê vê rojê de çi ye? Dixwaze çi bibêjin? Yanî ev roj roja yekê Mijdarê em dikarin bêjin ji bo gelê Kurd, ji bo gelê cîhanê rojekî ronahî, rizgarî û felatê ye. Gelê Kurd bi vê têkoşîna parastina Kobanê di rastiya xwe de parastina rûmeta mirovahiyê kir. Ji bona wî jî em bawerin hemû gelê Kurd ê ku li her çar aliyê cîhanê dijî ji bo parastina Kobanê û ji bo ku Kobanê tim û tim di dîroka mirovahiyê de ciyê xwe yê di rûpela spî a dîrokê de bibîne wê di nava têkoşînê de be û di nava hewldanê de be. Gelek spas. Spas dikim. Tava ew vê derê berê xwe bidin vê derê ka rewş çi ye, xelk çi dibêje. Merheba ji te re. Tu dizanî îro roja çi ye? Ez zanim îro roja Kobanê ye. Kobanê ji bo te çi ye? Ji bona min tiştek pir ew ke. Pir bi wate ye. Tu kêfxweş î ji rojeke wiha? Erê kêfxweş im ke Kobanê azad be em xwe gêncê me xûna xwe rijandin û sonda yanê wî xelas kirin. Ev Gelek spas Malî Ava dibêje ez gelek kêfxweş im ku rojeke wiha de Kobanê hatiye azadkirin, hatiye rizgarkirin. Li vê derê ev der cihê çalakiyê ye ji bo piştgirî û piştevaniya Kobanê xelk hatî vê derê. Li vê derê ji ber vê yekê civiyane hevseroka DBP Amedê. Merheba ji te re. Merheba. Bo Kobanê dixwaze çi bêjî? Têkoşîna jina em zanin Kobanê ava kiriye û têkoşîna wan DAIŞ bin ketiye û jin li ser ketine. Ev azadiya jinayê, ev têkoşîna jinayê em dibêjin jin jiyan azadî, bijî berxwedana jiyanê azadiyê jina em bêjin. Gelek spas hevseroka DBP Amedê Rûçem Elya Qutb ev dibêje behsa rola jinan ya rizgarkirina Kobaniyê kir. Rewş bi vî awayî ye. Ev hest û ramanên xelkê yê Amedê bû ku derbarê yekê Mijdarê roja azadkirina Kobanê de bi me re parve kirin.